Lîrayên ku derketine hevalê me kameraman ger nîşan bidin ew 5 lîrayên ku nû derketine ewil wek tê zanîn dikeve destê bazarciyan. Berê 5 lîrayên berê û 50 lîrayên berê tevlî hev dibûn lê belê niha bi rengê mor hevalê me ger hinekî nêzîk bibin kin kamerê nîşan bidin min pirsî gelo we eciband we neeciband ev perê ku niha nû derketiye tu jî karî ji kerema xwe tu jî kar lê binerin. Ev perê ku derketiye min got berê tevlihevî çêdibû niha ew tevlihevî ji holê hatiye rakirin. Gotin yanî ev pere nû derketî hîna belav nebûyî ew kesên ku nû dîtibûn jî li wê derê hebûn dibêjin ew tevleviya 55 lîrayî vî perî wê ji holê bê rakirin. Hinekî em nîşan bidin ji bo ku ji nêz ve hevalê me bibînin wê perî jî. Heke nîşan karî bi nîşan bide em bi vî şiklî jî. Hinekî dî jî dibêjin dibe ku rengê wê hinekî dî jî nêzîkî morê bûna wê çêtir bûna lê belê ev jî li gor perê berê dibêjin çêtir e. Ew kesên ku nû dîtin jî digotin we kengî derketiye ka ew pere min ji zorê ji destê wan derxist min got ez ê nîşan bidim. Belê bi rastî heta niha gelek kesan li nav hev dixistin 50 lîre û 5 lîre heta hevalan digojin gelek bi vî şiklê em hatin xapandin ji yê ku dihatin xapandin jî lê baş bû ku rengê wî hat guherîn êdî ji îro pêv welatî jî 50 lîreyî û 5 wereqî 5 lîreyî li nav hev naxin. Pir baş bûye. Rewşa aboriyê bihaya ziyara jî 550 lîrayî bawer bikin ez ditirsim tiştekî bêjim lê belê dema ziyêrfiroşan mero dipirsit van rojan de divê mero ziyerê xwe hûr neke lewra dibêjin ew ziyerên ku li piyasê ne tê komkirin piştî vê yekê ji nişkê ve bi derbekê re bihaya zêran radibe ji ber vê yekê kesên ku destê wan de zêr hebin vê rewşa vê zêrê de 550 lîrayê zêrê kemaliyê yên xwe hûr nekin vê hişyariyê jî em.